Ji bo zanîna zanyarên bêhtir li ser çawaniya dîtina termê her sê koçberên bajarê Kobanê yê Rojavayê Kurdistanê ku beriya nêzîkî du meha peywendî bi wan re hatibû birîn, zebere xwe dime cem birêz Mihemed Nebî endamê Desteya Rawişkariya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye. Birêz Mihemed Dembaş eger te bêhtir ronahiyê bixê ser çawaniya dîtina termên wan çawa hatine dîtin, ji kengî ve peywendî wan ve hatibû birîn û Ji bo pêşerojan guhê çawa ji bo Rojavayê Kurdistanê bajarê Kobanê werine veguhastin. Silav û rêz. Alo silav û rêz. Belê kerem ka. Ew berî du rojan xeber dane me ew hersê termê ku ji berî çend rojî winda bûyî Ew her sê kesê ji Kobanê wek te bi nav kiriye Ebdo Ehmed Ebdirehman û hevjîna wî hem Hendirîn Îveş û xortekî din navê Azar Hemzê dane me ku vana her sê hatin dîna û nexweşxanê Wanê ne. Bi riya AFADê û hikûmetê sînorê yê Tirkiyê ve Ewana ji bin berfê derxistibûn, ew heşt kes bûn, jê sê ji xelkê me yî Kobanê yê Rojavayê Kurdistanê bûn û kesê din jî kes ne Pakistanî bûn, ew hink Efxanistanî bi wan re bûn. Me jî xwest em herin, heya niha jî ew Tiştê wan e şexsî yanî wek kaxezê wan wek zanavê wana di bin berfê de wanî ne bêline ile ê Ebdo tenê bêline ê Hindirîn û ê Azad Hemzê ne bêlîne. Me sûretî wan nas kirin me got vane hewin ê me ne. Me xwest em herin win werin lê hîro li vê derê qedexe kirine ji mabînê wîlayetekî heya wîlayetekî ku tu herî ji bo wî Nexweşiya korona ku hûn nikan bên, ewana heya aniha jî termê wana di nexweşxaneyê Wanê de ne û hikûmetê ji me re gotin em e bînin û heya niha jî nanîne û malbata wana li ser wana jî xemgîn in li Sûriyê û em jî li vê derê li benda wan in û heya niha termê wan bi dest me neketine. Ew minezematê mafê mirovan ê li Wanê Û kesê gundî welatî îrwe derê ê ku bi me re bûne alîkar ji bo dîna vî termî wana jî xwest yanî faydak misaadakê me bikê lê ew çûne û hatinê qut mabênê wîlayetan de û xaseten wîlayetê Wanê ji ber ser sînorê li ser sînorê Êranê ye nînin ku kes bernêkî. Û em jî niha li benda hikûmatê ne ku wan termê me bide me ku em ji wan derbasî Rojava kin û termê xwe veşêrin. Baş e birêz Mihemed, dema ku peywendî bi wan re hate birî li ku derê, birîn li ku derê bûn û termê wan li ku derê hate dîtin? Gelo di heman navçê bûn yan jî gelek dûr ketibûn? Na na ewela derbasî Tirkiyê bûbûn û gihiştibûne Qezê Çavdêranê li gundekî navî xwe Navrî ye. Mabênê wan û gund şixulî 200 mîtro ew 300 mîtro li wi derê dina winda bûne dina ku çi wan re çêbûye em nizanin. Ew berî wextê mirine du rojan li derve bûn. Piştî du rojan berf hatibû ewana zêdeyî mîtro nîvekî ket di min berfê de mabûn. Ew şop li ser wan winda bû. Bi heyanî berî çend roj çîkî berf hiliyabû, careke din ew dîtin û anî hate kirin nexweşxanê Çaldêran. Û nexweşxanê Çaldêranê anîne Wanê. Navbera ew cihê ku lê winda bûn aliyê Îranê û Tirkiye çiqas e, mesafe çiqas e mabeyna wan? Mabêne hidûdê Tirkiyê û sînorê Tirkiyê û Îranê. Belê, ku cihê jê dest pê kirin çûne ku berê xwe dane Tirkiyê heta ku cihê lê termê wan hatine dîtin. Ewala ji bajarekî te ji Îranê ji sînorê Îranê heyanî ku dikevin hundir Tirkiyê belkî zêdeyî du kîlometre li hundir Tirkiyê de bûne. Baş e, eger eger te got ku min li hêviya hikûmeta Tirkiyê ne heta ku termê we radestî we bikin. Eger hat û ku rêwşwênên rûbirûbûna korona rê nedan ku hûn biçine wê dirê û term jî nehatine cem we, çi tedabîr we amade kirine, gelo wê li wê dî werine veşatin yan jî wê bi çi rengî hûn ê veguhazin bo Kobanê ji ber ku tê gotin wê li zêdê xwe werine veşartin. Na, me ji wan re me got, me got van termane ê me ne û me nas kirin û em ki bibin welatê xwe ye. Û wan jî we'd da me got îro heya sibe de em e van termanan ji we re. Bigihîne wîlayetê Urfê ya bixin dest we û hûn jî ji xwe re biçin Rojava. Û me jî got em li benda wan e. Em li benda wan in û minezeme ê mafê merovan ew jî me alîkar dike, AFAD bi me re alîkar dike ji bo ku van dermana bikin me. Gelek spas ji bo birêz Mihemed Nebî endamê Desteya Rawişkariya Partiya Demokrata Kurdistana Sûriye ku tu li gel min bûyî. Gelek spas.